Rêveberiya Xweser ji bo çekdar yan jî şervanên ku ji eskerî riviyane efûyek derxist. Yanî ew kesên ku diçine eskeriya mecbûrî, berevaniya neçarî jê re dibêjin, reviyane ji eskerî, rêveberî got ez we efû dikim. Hevseroketiya Ofîsa Berevaniyê di daxuyaniyekê de ragihand ku bi munasebeta çarê Nîsanê û nêzîkbûna cejna Remezanê kesên ku ji erkê parastinê reviyane têne efûkirin. Kesên ku destên wan di teror û cînayetan de hebûye, efû ji bo wan tune ye. Ofîsa Berevaniyê dibêje kesên ku li hundir welat dimînin dikarin di nava 45 rojan de û kesên ku li derve dimînin di nava 60 rojên din de xwe radest bikin û dema eskeriyê ya ku berê berî re vê kirine jî wê ji bo wan were hesibandin. Biryar ji sibe ve roja çarê meha çaran 2023 tê cîbicîkirin. Li gundê Keferdelê, gundekî herêma Efrînê ye, çekdarên Grûpa Hemzat, grûpeke opozisyona Sûrî ye û erebên hawêrde, 300 darên zeytûn û meyweyên cotkarên Kurd birîne. Lemaan Xelîl, berdevka Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê, ji Rûdawê re amarên birîna daran li herêma Efrînê eşkere kirin. Dîmenên zeviyeke darzeytûnan li gundê Kefirdelê Jêrîn yê herêma Efrînê ne. Di dîmenan de ku taybet ji bo Rûdawê hatine şandin, diyar dibe ku hejmarek darzeytûn hatine birîn. Di tomareke dengî de ku ji herêmê ji Rûdawê re hatiye şandin, çavkaniyek dide zanîn ku darzeytûn li ser destê erebên hawirde û çekdarên Hemzat hatine birîn. Li gor Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê, 300 darzeytûn û darmeywe hatine birîn. Sih darzeytûnên Amir Resûlo hatine birîn. 40 darzeytûnên cotyarên Kefirzîtê hatine birîn. 203 darên malbatên Bettal, Elo, Îbrahîm û Silêman hatine birîn. Lem'an Xelîl, Berdevka Rêxistina Mafên Mirov li Efrîn, ji Rûdawê re amarên birîna daran li herêma Efrînê eşkere kirin. Ji Rûwa Silav de ji dagirkirina Efrînê de karî vanê ketine Efrîn çi çekdar ne çi sîvîl ne neskiniye. Girtinê meriya, lêxistinê gêndiya, kuştinê gêndiya, talanê malê gêndiya, xwestinê peroj gêndiya, qutkirinê darê digêndiya. Her rû vîdeoyê qutkirinê daran digînin me. Jimarê qutkirinê daran nika giştî du milyon dar. Jê 850,000 darê di zeytûnê ne, milyonek û sed darê di merxê ne. Ê din jî dorê Gûzê û Beîvê, Hejîrê, Korî van berdewam e û oşkereyê ne tirs û ne hesab. Hevno gişti bi temiyê Tirkiyê vê korî dikin. Xelkî me yê Efrîn gi vê dorina wek qiçkê xwe xizmetê kirine û mezin kirine, çiqo sal çûne li hemberê canî xwe derin lê dinirin nikanin tiştik bikin. Nizanin hen ku derê gi gilî xwe bikin gi vê korî îcramî werê sikinandin. Birîna van darzeytûn û darmeyweyan tenê piştî çend demjimêran ji civîna serokê hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê û çend wezîr û fermandarên grûpên çekdar li gel çend kesayetiyên Efrînê hatiye. Di wê civînê de serokê hikûmetê soz dabû ku rê li binpêkirinan bê girtin. Hisên Omer, Rûdaw. Piştî 20 rojan ji girtinê careke din deriyê on dadat deriyekî di navbera Rêveberiya Xweser û opozisyonê de ye li Minbic û Cerablusê ye ew derî ew derî hate vekirin. Hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje wê rê ji bo wan kesan bê dayîn ku bi serdan çûn û hatinê di navbera navçeyên xwe û navçeyên Rêveberiya Xweser de bikin. Hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje her roj wê 300 kes di wî derî re derbas bibin. Roja 16 Adarê ew derî bê eşkerekirina sedeman di rûyê xelkê de hatibû girtin, bi dehan kes li ser wî dergehî asê mabûn. Rêkxistina Berevaniya Sivîl a Sûriyê ku weke Komsipiyan jî tê naskirin, ragihand ku dronekê li nêzîkî gundê Killî. Li bakurê Idlibê motorek bombebaran kir. Di encamê de kesek birîndar bû û ji bo nexweşxaneya Bab el Hewa hate şandin li wê derê mir. Medya nêzîkî opozisyona Sûriyê dibêje dibe ku ew dron ya hêzên Hevpeymaniya Navdewletî be bi seroketiya Amerîka. Navê kesê ku hatiye kuştin jî Xalid Abdullah El Xilêf e, xelkê Dêrezorê ye, berî deh rojan çûbû Idlibê. Heta niha ne Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ne jî tu aliyekî din berpirsyariya xwe li hemberî vê bûyerê neaniye ziman. Berî niha jî gelek caran hevpeymanan li Idlibê çekdarên Hurras-id-Dîn yên ser bi El Qaîde ve û serkirdeyên bilind yên DAIŞ'ê kuştibûn.